Bismillahirrahmanirrahim. Geli temaşavana Türkiye maalesef car carna sebi hinda dibin. Eğer ev hinda dibin, eğer koneki wan dirabînin werhasil dikevin gündema Türkiye. Naha îro sê roje Türkiye Diyarbakır bağlara hindê bağlara Tavşantepe Lûderê sebîkê hinda biye navê narîne heşt neh sal ömrê wê heye. İnşallah Teala di nê zayêwera dîtinê dilê dayika wê, dilê bavê, birayê xwişkê wê wê xweş bibe yanî. Xweda Teala neyne serê ti aîlekî. Îca min kî serê lêkolîn kir, zaman zaman li Türkiye van tişta çêbûne mesela. Li zamanekî da naveyekî Eylül bû, hinda bû. Naveyekî Leyla bû, hinda bû. Ji Qersê Seda Nûr bû, hinda bû. Gündema Türkiye meşgul kir. Hineka jê paşê derket, hineka wan biriye wan hinek li cîna kuştine, Xwedayê Teala bela wan bide, wan caniya bide wan. Xwedayê Teala sebr û tehamülekî bide aîla wan. İnşallah Teala wan sebiyê ku hatine kuştinê, İnşallah Teala di cennetê dane. Xwedayê Teala ji dayîk û bavê wan re jî sebrekî tehamül bide, sebrekî mezin bide û mukafatekî mezin ji wan re dike. Çunkî zehmet e ewlad hinda kirin pir zehmet e. Ev ewladê wan tin bin ew nizanin ku acî çawa ye. Îca anê gotinekî meşhûr heye, eger dibe ku bigirî wê diya me bigirî, ê dinê bi vira digirîn. Heqîqeten wisa dayika meriv anca ser meriva bigirî. Ji dil û can bike zeba şewitî. Vanê dinê jî digirîn heta cikî digirîn. Ama dayika meriv ti carî ji bîra nake. Hanê gotinkî dijî heye, gotinekî meşhûr e, dibe agir ciyê ku dikeve kê dişewitîne. Ciyê dûr agir zirarê nadek yani. Îca mala ku acî tê de hebe ew zanin ku acî çi ye. Ê ku acî nedîtibin, ew nizanin acî çi ye. Mesela kes ji wan nemiribe, em bêjin wekî dinê sıxintiya wan çê nebibin, ew nizanin yani. Îca niha ji her tiştekî derskî tê derxistinê, ji vîya çi ders tê derxistinê, heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ki kullukum ra'in, kullukum mes'ûlen an ra'iyetin dibe û tev şivanin, herkes şive û şivanê mala xwe ne ji ê binê mayeta xwe da û mes'ûlin. Kevek me li vê hedîsê dinere, ê weka min ya şiwan derbas bûne biniya me da ku zewcan dîn esebiyan hene vesaire, gelo em çiqa qeder ji mala xwe sahîbter dikevin. Çiqa qeder em sebiyê xwe terbiye nîşî wan didin. Wan hinê şert û şurûtê însaniyetê û İslamiyetê em dikin yani. Kevek ku anê meşhûr e gotinekî dijî heye, dibe eger ku her kes ber derê xwe paqij bike, ehtiyacî bi xizmetkarê belediyê nabine. Çikî wê bajar paqij be. û birê da jî em cixara xwe navêjin, tiştê xwe em dixwin çîkolate be, eger çi be anka xwazê wan em navêjin ve şehr paqij be. Em têxin tenekî çopî. Ama maalesef em yanî diqat nakin. Kevek ku însanê beriya me vesaire ojmeşûna jî weka însana jiyan were kirinê, çima sebiyê xelkê biravînin yani. Wê tirsa Xwedê têkeve qelbê wan dibe el hubbu lillah. Ji bo Xwedê jî hez ke. Kevek ku meriv heqîqeten ji Rebê alemê bitirse, meriv van tişta neke mesela. Vanê ku van înşa dikin demek ki ji Xweda natirsin yani. Tew ji dewletê jî natirsin mesela, ji qanûn jî natirsin mesela. Rimek van înşa dikin, van fahîş înşa dikin yani. Îca ji bûna Xwedê em şikam hinkî bifikirin em sebiyê xwe çawa mezin dikin mesela hani. Hinek aile hene maalesef sebiyê xwe teşwîqê diziyê dikin, sebiyê xwe teşwîqê xerabiyê dikin, sebiyê xwe teşwîqê yani çi zanim ama tişek were aqlime ne aqlime teşwîqê wan dikin. Tabii ki van sebiya jî mezin dibin wiha dikin. Sîlekî bi sebîtî li sebiyê xwe naxin. Li mektebê me elim nevere qarşî sebiyan bive, havînek sebî diçin Kur'an kursiyê melê camiyê nevere qarşî wan bive, nevere tişekî bi çikî bav tê wey te sebiyê maqsed te filan kiriye.
هنك جوانا تابي أجهر كسير نابجم هنك جوان باويك أول سبيغ وها نازكو بخرابي مزند كن باشل چوكات خن أحمد شكر دار كواك دار بعد التوعي كوا دار باري قالن بو توهاب كي ناتوي بشكي بزرار بفينه إجا مثلا إيرو مقوها إيرو دسيرو دياربكر باغلارا قندي توشان تبه نارين هندابية حش نهسالية ونارين جي وإك برجاتنا دزيني وخدت على النشان ندى أم بيجن سبيجي كوينة كاتن دزيني أم تشتكل مثلا جبونا خدت جبو آيجيا في مالي أم تشتكل مثلا راستا قالك جماعة أم ده واتساب يودا بار فتكن بلكي هناك بفينين تلفون واجم ياسكن وسائله أما چند حبش من مالا خدا توپلانتی کریه مثلا بیشتر درنه کنه ترکیه سر چکرنه از اغلبیت بیشتر بیشتر وارد نه بیشتر مثلا بیشتر دین آدمی معلم قناعت اندری مثلا ام مطلقا گره سروانه امرونین ام توپلانتی کی بکن ام کارن چیپ کن مثلا نی یلو چند حبش من مالا خدا توپلانتی کد عائله خدا ام کارنش بو فانس بی اندابوی چیت کن ياخد ام تشي درسي جفرات درخن مثلا بله اگر كو ام بخوازن ام دقش بكن ام تب هفرا ام كارن هر تشيجي دقش بكن بأمودا بهيفيا كو جاركا دني ام خبري وها نبيجن سبي هاتيه دزيني الفلاندري هيفيا مش ربي عالمي اوك سبي تف بردل دي بافو بخشي مزن بفن بدرد كلام مزن نبن نه او بيشن نه دي بافان بيشن هلا سبيا واب وحشت كد ورن دزيني يا ور رباني يا دبنه ودا تعالى نشي تايلكي ندى وانت بمن بخير وخشيدا وانت مام امانتي خدابن ودا تعالى جوار به ودا تعالى اشي والهبينه ودا تعالى حزورك تيخ مالا و صحت تيخ جاني و بركت تيخ مال و ودا تعالى الآخرة وتك جنة للجنة جي وتك جنار حضرة رسول الله عليه الصلاة والسلام.